Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistanî li diaspora, êvar baş hemû kesên wiha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn bi xêrî û xweşî hatin bernama Dengê Diaspora. Temaşevanên hêja vê hefteyê mijara me li ser Diya Kurdê ye. Dawiya vê hefteyê konferansa Diya Kurdê li Almanya li bajarê Gießenê pêk hat. Komxebateke bi rêk û pêk. Ji bo naveroka konferansê bi hûrgilî fikirîbûn li ser diasporayê agahdariyên akademîk û struktura federasyon û organîzasyonan agahdariyên berfireh ji aliyê pisporan hate dayîn. Li wir ji çar federasyonên ku di nav Diya Kurdê de ne, Almanya, Danîmarka, Fînlandiya û Norwec nûner beşdar bibûn. Her wiha ji Federasyona Kurdên Sovyeta berê nûnerek wek çavdêr beşdar bibû. Ez bi xwe jî vexwendî bûm. Mijara me wek min got îşev Diya Kurd e. Mêvanên min yên îşev sê nûnerên sê welatan ku beşdarî vê civînê bûne. Yek jê Serokê Federasyona Komeleyên Kurdistanî yê Norwecê Birêz Ednan Muxtar. Yê duyem nûnerê Federasyona Kurdên Fînlandiyayê û her wiha yek ji endamê Komîteya Damezrandina Diya Kurdê Birêz Welat Nehrî û nûnera Civaka Kurd a Almanya Birêz Xunav Haco îşev mêvanê min in. Hûn her sê jî bi xêr hatin Dengê Diaspora. Gelek spas. Belê çiqas xweş e ku Diya Kurd li diasporayê ji her çar aliyê Kurdistanê Kurdan hembêz dike. Xunav Xan ji Rojava û Kekê Welat ji Rojhilat û Kek Ednan ji Başûrê Kurdistanê û ez bi xwe jî ji Bakurê Kurdistanê me. Hûn bi xêr hatin. Tu sax bî, her bijî. Sax bî serçav. Xweş e wiha Kurd em bi hev bi hev re. Bêguman û li diaspora. Belê. Xebata diaspora diaxivin. Spas bo xebata we. Belê îro dilxweş im, dilxweş û dilşad im bi hev re îro mêvanê Çarpêl TV me. Spas bo xwişka Roza û hemî karmendên Çarpêl TV li civata Kekê Welat û xwişka Ezîz Xunav Haco bi rastî dilxweş û dilşad im hîvîdar im wextekê xweş û pir mifa ji hevdu bibînin îşev. Belê gelek spas. Bernama me bernama min dengê diaspora deng û rengên li hawîrdorê diaspora yê Kurdistaniyan e. Hûn jî reng û dengek ji diaspora hûn jî bi xêr hatin. Baş em jî spasiya Çarpel dikin, spasiya xwîşka hêja Roza dikin, Roza Kurd û her wiha temaşevanên hêja û mêvanên delal ji we re jî rêz û hurmet. Belê serçava. Mêvanên ezîz em bi pirsa xwe na xwe ya yekem dest pê bikin. Hûn her sê jî dawiya vê heftê roja şemî yekşemê li Almanya li bajarê Gießenê bûn. Hûn çima li wir bûn? Em ji kek Welat dest pê bikin. Silav rêz bo temaşevanên hêja. Em ji ku derê dest pê bikin? Bi rastî rewşa pandemiya koronayê gelek bandor xiste ser karê rêxistinî li her derê cîhanê û Kurdî li vê pirsgirêkê bêbeş nebûn mixabin. Hewlekî zêde me da heta ku em bikarin Careke rengekî baş para kom bibin. Nûnerên federasyonê beşdar di xebata Diya Kurdê de hemû hatin bankêşkirin. Ji her rêxistinekê sê çar kes beşdar bûn wekî din hin mêvanên me hêja hebûn bo pêşkêşkirina babetên ser xebata diaspora. Ez bi xwe digel du hevalên din Serokê Federasyona me kek Eyûb Sûrî û cêgirê wî kek Başmanî em sê kes li Fînlandê ve beşdarî wê konferansê bûn. Belê hûn bi çi fonksiyonê li wir bûn? Ez. Ez wekî endamê komîteya damezrandina Konfederasyona Kurdên Diaspora Diya Kurdê me û ji destpêka xebatê heta îro endam im di vê komîteyê de. Belê. Kek Ednan tu bi çi fonksiyonê li li civînê bû li konferansê bû? Ez Adnan Muxtar wekî Serokê Federasyona Komalên Kurdistanî li welatê Nerwîc ku li sala 2021 li meha Oktoberê kongrê me li wêrê ez hatim hilbijartin wek Serokê Federasyona Komalên Kurdistanî li welatê Nerwîc digel Mamosta Baqî Ebdulhuseynî wek sekretêrê Federasyonê û digel Kak Salih Ehmed wek desteya kargêrî em beşdar bûn di konferansê Diya Kurda. Belê. Belê. Xwişka Xunav ez bawerim tu ji civaka Kurd li wir bû. Tu belê. Belê civaka Kurd vexwendin ji min re rê kiribû. Rastî ez gelekî pêşanas bûm ku ez di nav vê civînê de amade bibim û wekî dî jî kê ev nêzîka salek û nîv yanî ji Dizanî ji destpêka 21ê ve em tevgereke gelekî bihêz de ne. Destpêkê 160, 170 jin em bi hev re yanî ne her heyv her heftî zûmê me hebûn. Hemû jî di ber karê me ku berdewam bû. Bi hêviya ku ji nêzîk konseyeke cîhanî were avakirin Yanî modelek weke çilo cihuwa berê Konseya Cîhanî çêkirin lê berî Konseya Cîhanî çêbibê helbet divê federasyon, konfederasyon ev de hemî ava bibin heta ku tiştekî wilo ava bibê. Ew ew tevger rastî bi rê de ye ew jî niha encûmeyê li dar bixin û gelekî ez kêfxweş bûm ku min heval û hogir li wir nas kirin. û kar û xebata diya Kurd min ji dûr bihîstibû rastî û hinekî xemgîniyek jî li ban peyda bûbû min digot ev diya Kurd çi ye wey hemû tevgerên Kurdî bi germî têne avakirin û îde peyre kes tiştek ji wan nabihîzê lê diyar e ku ev tevger û diyar e diya Kurd wê cih bigire diyar e wê Kurd ji seranserê cîhanê xwe lê bigirin û hêviya me ew e, hêviya me yekrêzî ye û weke îro em ji çar parça em wê tevgerê ku bi milê me kesayetiyê weke me serbixwe karibin alîkar bin ez gelekî ser bin. Belê. Belê gelek spas. Belê. Ez ez li vir bi pêwîst dizanim bi rastî spasekî taybet bo civaka Kurd li Almanya û Endamên vê bişînin bo xebata wan ya ya hêja ku bo birêvebirina vê federasyonê vê konferansê çêkirin û di her warî de bi rengekî baş û serdemiyane ew konferanse birêve çû. Spasekî dubare bo hevalê me li Almanya. Belê. Gelek spas. Kek Welat her ku gotin li ba te ye hûn gihîştin çi encamê bi konferansa vê dawiya vê heftiyê? Belê. Em wekî We daxuyaniyek jî belav kir. Belê. Belê. Em wekî Komîteya Damezrandina Diya Kurdê bi modela online aliyekê me hê carekê em dicivin. Lê me got em bi rengekî fîzîkî bên ba hev karobarên pêwîst bo rêxistina kongreya damezrandinê em li ser van biaxivin û her wiha em wext û cih diyar kin ku ew kongre kengî bê girtin. Bi xweşî we dikarim bêjim ku ew armancên ku me danîbû bo vê konferansê hemû hatin cih me karî bi hev re bigihin qenaetekî hevpar. Bo damezrandina Diya Kurdê û roja vê jî me diyar kir ku di 22 meha yekê sala 2022 ku ji aliyekî jî dibe duyê rêbendanê rojekî pîroz e bo gelê Kurd roja damezrandina Komara Mahabatê em vê Diya Kurdê jî damezrînin. Belê. Gelek spas. Wê kek welat wê gava we ya din çi be piştî vê konferansê? Bêguman wextê ku niha cih dem hatiye diyarkirin li ser cih jî axiftin çêbûn çend alternatîvê me hene belkî bi îhtimalekî zêde ew kongre li Danmark bê girtin. Lê yek du alternatîv jî hene eger di warê teknîkî yan di warê. Rêxistinî ew pêwîstî hebe lê roj hatiye diyarkirin. Ja niha karê me erka me ew e ku em amadekariyê bikin, bankêş da bişînin, peywendiya çêkin bi aliyên peywendîdar wekî di daxuyaniya kongrê de jî hat konferansê de jî hatiye nûnerên federasyonên endam bibên bankêşkirin pispor di warên cîda girêdayî bi karê diaspora nûnerê rêxistin û partiyên kurdî bibên bankêşkirin herwiha dostên kurdan li diaspora. Îhtimaleke zêde bêjin 60 heta belkî 100 kes di wê kongrê de cih bigirin û em xebata xwe dixin ser vê vê pirsê di nav çend mehên pêşiya me. Belê gelek spas. Xunav Xan tu li wê konferansê bû em vegerin serî. Diya Kurd ji bo te çi ye? Hêviyê te, daxwaziyên te ji diya Kurdê çi ne? Daxwaziyê min ji diya Kurd ku rastî karekî hêja ser asta Ewropî madem kî ji derve ne derveyî welat in li diasporayê ne ser asteke Ewropî vî karî bi rê ve bibin wey civata Kurd ku vê kedê didine xwe wekî dî jî bi rastî yanî diya Kurd qet bi ser nakeve ku jin tê de kêm bin û weke her civîn û konferens û federasyon û konfederasyonê ku hene û nîne jin kêm in bi ser ku jinê çalak em bi xwe zanin ku civînê me çê dibin 160 170 jin û hemû jî yanî hurmeta min rêza min gelekî jina Kurd re heye ji dayika Kurd re heye lê hemî xwende ne hemî xwedî ezmûn in û nabe ku jin ji van civaka kêm bibin û ez bi hêvî me ku ev em weke mirov ne bikevine nav tifaqê de çi federasyonê nû jî çê bibin hêdî hêdî nêzîkayiyê bikin vê Konfederasyona Diya Kurd yanî navê Diya Kurd û em heyzên ka konferensê ku li Danîmarkê çê bê di vê roja pîroz de roja damezrandina Mihabadê em bi hêvî ne û em hinekî sebir bikin em heyzên li wir çi derdikeve û heta hingî gelo çiqas guftûgoyê we bi federasyonê dî re çê dibe. Heta çiqasî nêzîkbûn çê dibe ji bo ku yanî bila çiqa federasyon hebin be çiqa fikr û ramanê wan ne wey hev jî bin lê yek rêziyê bikin wê demê em ê ji dijmin re bina qewetek û wê demê qîmetê me jî çê dibe her wiha li Ewropa û diaspora jî. Belê gelek spas. Kek Ednan tu çi dibêjî? Hêviyê te daxwaziyê te ji vê konferansê? Ji bo xwişka xwe nav piçekê dizanî mirtah bibe di nav Federasyona Nerwîc de afret du navendên afretên here mezin li Oslo miqataa Vîken ke serperiştiya hemî afretên bêjin çalak di li Nerwîc de endam in di nav Federasyona Kurdistanê de pê xweşhal bîn di nav vê konferansê amade bibin jî ew konferansa me li Elmanya lê me wek diya Kurd bi rastî me nebiya wekî zehmetekê jî ji geleka re çê bikin û ev cara yekê bî nenî wisa em fîzîkî li gel hev rûnin bo pêşbîniyekê bikin bo damezrandina kongreyê. Li vêrê bi rastî min jî pê giring e ka çawa xwe pê giring e lê hindek divên ew jî xwe pabêjin meydana di nav meydana diya Kurd de çunkî belek belkî gelek afret yanî mirov bi rastî ne niyasetin yanî mirovî jimarên wana mirov nasyarên wana wekî bêjin ew jî îtîsalê me bikin wekî diya Kurd wekî federasyon bêne di nav vê xebatê de em pêk ve xizmeta gelê Kurdistanê bikin bi taybetî li diaspora. Amadebûna me li Almanya xwişka Roza bila ez bîr nekim taybetî spasiyek taybet bo civaka Kurd li Almanya. Zehmetek mezin kêşan yanî hîn jî şahidin li ser vî tiştî. Yanî li wêrê tiştek enerjiyek taybet bi xwe da min. Min li wêrê jî got. Min got xwişka xunav jî. Yanî bi rastî bo min gelek tiştek nû bû, tiştek taze bû. Yanî em dikarin tiştekî bikin. Madem hinek mirov li wir bûn tu zanî pitiriya sîh sala xebata wan a heye di diaspora de. Ew kesên xebata wan a, xizmeta wan a, serbora wan a di demê 30 40 sala de hebit ew dikarin me jî fêr bikin, em jî xelkekî digel xwe fêr bikin. ji bo xizmeta diaspora Kurdî. Hêviyên min gelek gelek mezin in bi Diya Kurd. Hêvîdar im em evên niha di nav Diya Kurd de em wan hêviyên xelkî jî berçav bixin û pêk ve em xizmetê bikin bo serkeftina doza rewaya gelê Kurd û lobiyekê pak û xawîne bitin di nav hemî Kurda de bi rêzgirtin ve em hemî belkî hindek hindekên dî jî wekî Diya Kurd hebin xizmetê bikin em bi hev re. Eger em em ne nikarin yanî li li ser yek mastê jî birûnin lê em dikarin li ser du masta xebatê bo Kurdistanê bikin bes rêzgirtin hebitin em yek dir neşkênin ji bo çunkî em hemî xwebexş in xwişka Roza li vir. Em hemî xwebexş in bo xizmetkirina gelê Kurd. Ev mezintirîn destkeftin e yanî li vêrê li diaspora hemî ewên hatîne di nav konferansê Diya Kurd de xwebexş in. Yanî hemî tişt li ser kîstê xwe kirîne. Li vêrê min nevê dirêj bikim her pirsek hebit em amade in. Belê. Belê te Roza Xan Belê kek welat. Ez bawerim Belê, rastî min dixwest hêja ya Xurafxanê bi yek du xala bas bikem. Niha de reşnivîsek bû, reşnivîsekî destûrî, destûra ya Kurdî hatiye nivîsên bû kongreyê. Em ê bên ser vê lê di wê de du xal hatine destnîşan kirin. Yek deriyê ya Kurdê bi rastî bû hemû federasyonên Kurdî vekiriye. Yanî em dixwazin di ser Karubarên girêdayî bi diaspora û bi bîrekî neteweyî nêzîk ji hemû rêxistinên Kurdî bibin ku em bikarin bi hev re kar bikin. Ez bawer nakim armancên cuda hebin yên di bo karê diaspora ku ku em nekarin bi hev re kar bikin. Lê pêwîst e em gorankariyekê her her aliyek ji me gorankariyê xwe de dest pê bike û wê ku em nêzîkî hev bibin. Hewl hatine dayîn bo ku federasyonên nû bên damezrandin li li hin welatan. Bi hêvî me berê kongreya Diya Kurdê ew federasyon jî bên damezrandin û tevlî vê xebatê bibin. Li aliyek din li hin welatan welatên ku jimaraya Kurda kêm e belkî derfetê çêkirina federasyonan tune bin ew dikarin bi komeleyek yan çend komele bi hev re nûnerê xwe diyar bikin bo ku beşdarî xebata Diya Kurdê bibin. Û beşdariya jinan û ciwanan her du jî gelekî giring in. Gelek li ser wan hatiye axiftin lê di civaka me de mixabin ez dikarim bêjim hê jî ew pirsgirêk heye. Niha federasyonê ku beşdar in di desteya birêveberiya me de endamên çalak ji jinan û gencan hene ciwanan pêwîst e ew di karobarê Diyakurê de jî bên çalakkirin û her wiha Diyakur tenê nabe desteya birêveberî. Di wê derê de komîsyonên taybet dê hebin bo karobarên cuda û kesên pispor di her bare de. Gencên Kurdan, jinên Kurdan li diaspora yên ku di asta bilind de di warên cuda cuda de kar û xebatê dikin, bi rastî cihê wan heye di vê xebatê de. Yanî em dikarin bi hev re xizmetekî herî baş bo gelê xwe li diaspora bikin û em her wiha bibin dengê Kurdistanê li li diaspora bi giştî. Belê kek welat em vegerin destpêka Diya Kurd. Ev fikir ji ku hat tê bîra min konferansa Rawenda Kurd li Stockholm 2018 ez bawerim meha duyem bû di hê meha duduya bû. Ez bi xwe jî di rêveberiya civînê de bûm. Wê çaxê li wir konferansek li dar ket. We kengî dest bi vê xebatê kir û heta niha çend civîn pêk hatine û çi amadekarî kiriye hûn çiqas rê çûne hûn giyaştine ku hinekî agahdarî bide tu jî û kek Ednan jî. Bes em ji te dest pê bikin. Ez nêka ketan konferansê yekem di dehê meha duyê sala 2018 li Swêdê çêbû. Lê ew fikr û bîroke mirov dikare bi rastî bijî gelek ji wê kewntir e. Yanî hewlê din ji hat dayîn. Di di salê heştêya hewl hatine dayîn, di nehwê de de hewl hatine dayîn, di 2000 de her wiha yanî fikr û bîra vê ku Kurd bikarin li diaspora xwe birêxistin bikin, di bin çetrekî neteweyî de kom bibin. Bîrekî gelek dûr û dirêj e. Gelek çend hewl jî hatin dayîn lê mixabin bi her hoyekê be nekarîn dirêj berdewam bin. Lê piştî referandûma Başûrê Kurdistanê û bîra serxwebûnxwaziyê di nav Kurdan de bihêz bû, Kurdên diaspora li welatên cida cida bi coşekî gelek bihêz xwestin piştgiriya vê vê çalakî vê çalakiyê bikin û vê vê bizava neteweyî dengê Kurdan li her derê bilind bibe û bo wergirtina piştgiriyê li her derê. Lê Kurdan bi rastî di dawî de dîtin ku hêza wan heye Kurd dikarin li her welatekê bi hezaran bi dehhezaran li hindek deveran heta zêdetir jî xelkê bînin ser şeqaman bo piştgîriya serxwebûnê. Lê di warê navneteweyî de piştgîriyekî bihêz bo bo armancên rewa yên gelên Kurd mixabin tune bûn. Me dawiyê de ji me dît ew kesên ku aliyên ku heta wekî dostên Kurdan jî didan nîşan dan di dema referandûmê de piştgiriya Kurdan nekirin. Ca wê digehîne ku Kurdan bi rastî bi pêwîstî bi rêxistinekê bihêz heye bo karê lobiyê û peywendiyên gelek baş digel dostên Kurda li derveyî Kurdistanê çêke bikare di her ware de her tiştek her pêwîstiyek bo di pênav berjewendiyên gelê Kurd de hebe ew bikare bibe dengê Kurd li diaspora. Belê. Kek Ednan. Belê. Ez dê her çim ser pirsa te, ez bêjim te got ji bo we her duka. Bi rastî pitir min di nav komela û di nav civakên medenî de yanî li taybetî li Oslo li gel çendîn hevala me xwepêşandan encam didan ji bo her çar parçên Kurdistanê. Bes diya Kurd li ber çav bî, xebata wê ber çav bî, her kesekê çalak bitin di nav diaspora Kurdî de xizmetên dî dibînitin. Yanî weka weka te xwişka Roza Xan wekî Çarpêl TV, wekî xwişka Xunav Haco nenî ev navên henê, ev kesên henê diyar in di nav diaspora Kurd de. Gelek cara meselen ez dibêjim kes belkî min nenyase di nav diaspora Kurd de lê ne wilo ye. Her kesekê xizmetê bikitin bi taybetî diya Kurd navekê tu zanî navekê mezin e na di nav diaspora Kurdî de. Li demê li demê Kerkûk ji destê Kurdistanê derketî em çûn li Oslo me xwepêşandanek encam da di beramberî balyozxana Amerîka. Yanî ji bo çi ku me çi lobî nebî, me çi kes li wêrê nedinyasîn, me federasyonek nebî, yanî bi rastî kesek di hewara me nehat. Yanî em zêdetirî hezar kesî li ber dergehê alayê Kurdistanê û me bi Îngilîzî, bi Nerwîcî daxwaz jê kir. Her kesek bêt wekî rêzgirtin bo vî miletê der, hinde derdeserî dîtî evê kaxizê ji me wergirit, kes di hewara me nehat ber dergehê jî. Yanî kesê du du kelîme jî ji bo me negotin tenê piçekê yanî hemî Kurd li wê rojê êşan lê bi taybetî yanî em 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 pêwîstî bi xeberekê xweş bîn ji dewletek wek Amerîka balyozê wê bête ji derve bêjitin tiştek rûdaye hîn parastîne Kurdistan parastiye ev tişteke çêbû çawa çêbû yanî çêbû. Lê li vir li vir tiştek gelek gelek serencrakêş heye ez dixwazim bînim rojevê kekê xwişka Roza. Li vêrê tu zanî wextê tiştekê baş diêt kirin dijmin jî jê re peyda dibin û heval jî jê re peyda dibin. Li vêrê mirov bizanit mirov li ser rêkeka rast û dirust e, di nav xebateka dirust de ye, di nav hêzeka dirust de ye. Yanî wê xizmetê bo gel û welatê xwe dikitin bila mirov berdewam bidin. Yanî dema ez hatime di nava diya Kurd de li sala 2020 bî meha de bi rastî ev tiştê min di nav diya Kurd de dîtîn, ev pêzanînên min di nav diya Kurd de dîtîn min îro konferans jî jê didît û kongreyê jî jê dibînim û xizmetê jî jê dibînim û lawê lawên lawên diaspora bînte nav diya Kurd de afretên zîrek û xudan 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 pênos û bi rastî Yanî cihê xwe di nav diasporê de hey bînine nav diya Kurd a. Her yanî ev tiştên henê digel digel vê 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 diyardê gelek giring in. Gelek giring in bo diaspora Kurd a. Min min li konferansî jî belkî cenabê hewe jî amade bidin. Min elwêrê jî belkî xwişka xunav jî pê agedar e. Her kesek peywendî hebitin digel hindek komalên dî divêtin me nêzîkê hev bikitin. Kes me dîrî hev nekitin. Dijmin me dîrî hev dikin bes bila em xwe nêzîkî hev bikin. Yanî gelek cara li wêrê hevalekê gelek berêz kekê Behroz behsê Ereba kir, behsê Tirka kir, behsê Farisa kir. Serê çendîn sala ye me ji hev didiqetînin. Tu zanî proja ji bo me danin, yanî pera didin hindeka, pera didin belkî didin hemî kesa tu zanî me ji hev du biqetînin. Ev ne baş e. Ev ev ya baş e xwişka Roza tu hindek afireta binyasî tu bînî. Ez hindeka binyasim em bînin. Di nav vî projeyê de em pêk ve xebatekê bikin bo gelê xwe yê Kurd. Belê gelek spas. Hûn dibêjin Diya Kurd ber bi konfederasyonê ve diçe. Heta niha tu tecrûbeye an xebatek di derbarê konfederasyonê li diaspora çêbûye gelo? Pirsa min ji we hersiya jî hûn dikarin şîrove xwe şîrove bikin. Tecrûbe an xebatek derbarê konfederasyonê de. Wê tişkî çawa be? Kes bersivê nedê. Em em Kekê Ednan ku yanî gelekî bengawazî kir destê hev bigirin û şerê hev nekin û yekrêziyekê bigirin lê divê em bi hev re rast bin. Yanî em li diaspora çi bikin bê aborî em ê nikaribin gavên baş bidin. Yanî em ê nikaribin bi divê dezgehên rêxistinî rêxistinên sivîl ser asteke bilind ser bengeheke aborî bi hêz werê avakirin heta ku em karibin tiştekî bi dest bînin. Yanî ku em bexş yanî me ê ê nefşê me vî tiştî bi xwe bexş berdewam kir lê gelo nefşê diwa em dibê niha mirov karê bêjê diaspora em bûne nefşê çaremî yanî ew bûne wey Ewropiya her saeta dixebitin nikarin dev zar û mal û karê xwe berdin werin karê tevgera kurdperwerî bi rê ve bin weke me di ber karê xwe re yanî divê em vî tiştî berî her tiştî zelal bikin. Em va komela ser bengeheke bi rastî komel ku em mirovê xwe tê de jê re zelal bikin siyaseta Ewropî di komona de di di belediya de di nava dewletê bi xwe de çawa ye û divê em ji her tiştî bêhtir jî ev siya yanî demokratiyeta li Elmanya li Ewropa tevayî cîhanê ji xeynî Rojhilata Navîn em yanî derfetekê em karin dest xwe ve bênin van xorta îro hêdî hêdî em dest pê dikin tevlî parlamento bibin tevlî bibine mendûb di di komuna de di bajara de di bikevine karê komelayetî di nava şaredariya de wê demê em ê karibin bi rastî ser asteke bilind û bi rengekî hêja û em karibin îde hemberî dijminê xwe ku ev sed sale dewlet in, ev sed sale hêviyê me neşkandin û hêviyê me naşkênin ku eyn sed sal hezar salî dî jî herî. Zimanê me winda nebû hewqasî diperçiqênin, çanda me neçû hewqasî diperçiqênin. Hêviya me bi rastî ev nefşê paşerojê ye, divê em li ser wa bisekinin û nabê em weke çilo îro em tevgerê de ne ew jî tevgerê de bin. Konfederasyon niha ev tevgera ku ez û te bi xwe jî di nav de ne maşallah gelekî xwe danê de û gelekî dixwazin konfederasyonê ava bikin lê hê bi rê de na wê kengî gihê wê astê wê çawa bê bi hêzekê bi germiyekê diçine meselê ez bi hêvî me ew jî gereka wa jî encûmen ava kiriye bi navê hemahengî dixwestin tevlî werin xwe bidine nasîn di vê konferensê de lê derfet çênebû û wekî dîtir yanî ez ez xwe di wê baweriyê de me ku em konfederasyonê xwe baş ava bikin û paşê î de hilweşinebanî konfederasyona çê bikin. Belê. Rastî ew babeta Raxan bas kir mesela aborî gelekî giring e. Niha derfetên gelek baş li Ewropa hene lê ew qas ku ez guhdarim me Kurda belkî karîbe 1% ji wan derfeta bikar bînin. Yani gelek di astekî gelek nizm de. Ew jî digerihê ser komele û rêxistinên Kurdî ku bi çi modelê tên birêvebirin. Bo ew kare bi rastî ser bigire pêwîst e bi sîstemekî Ewropî rêkûpêk, şefaf, vekirî çawa bijim dûr ji dûr ji aliyên siyasî yanî nûneretiya civaka medenî bike û ew hevwelatiyên van welatan ku ku li welatên cida yên Ewropa, Amerîka, Avustralya dijîn yanî bi wî rengî bikarin bikevin nav civakê civaka wan welatan ku derfetên ku bo hemû rêxistinan ne tenê bo rêxistinên koçber e bo hemû rêxistinan hatine qisandin ew dikarin bikar bînin. Lê li ser pirsa te ya mesela konfederasyonê gelo wê bikare bê çêkirin ez dibêjim bêguman. Rastî niha sê sal e, sê sal û nîv e xebat li ser vê tê kirin. Me tu carî nexwestiye vî karî bi lez bikin. Yani mirov dikare di nav hefteyekê de konfederasyonê çêke lê piştî sê hefteya ew ji nav biçe. Lê em dikarin em dixwazin bi bi rengekî çêkin ku civaka me qenaetê bi vî karî bîne. Ew rêxistinê ku heyîne federasyonên navend in belkî li hin welatan komele bin bikarin xwe di nav wê xebatê de bibînin. Dîroka Kurda ya xwerêxistinkirinê li Ewropa digere salên dawiya şêsta belkî destpêka hefteya. Li wê derê şexs hatin ba hev komele çêkirin. Piştî 10-15 sala komela dîtin ku pêwîste xwe nêzîkî hew bikin, bi hew re kar bikin, hatin federasyon damezrandin. Ca ew federasyon li her welata çêbûn, niha em gihiştine asteke nû. Em dikarin ev federasyonê ku heyîne dîsa jî dibîn, bi hewce dibînin ku bi hew re kar bikin. Hin tişt hene ku mirov dikare di asta diasporayê hemûyê de bi hew re biryara li ser. Wextê ku tiştek li Kurdistanê çêbe, Ez hêvî dikim tu carî dubare nebin lê ew dijminê ku me hene dikarin carê di Helebçe çêbin, dikarin carê din Enfal çêbin, dikarin komkujiyê din çêbin. Niha em dibînin Komara Îslamî Îranê hereşa li Başûrê Kurdistanê dike, dixwaze carê din cihên ku partiyên Kurdî lê xebatê dikin bixe bin bin mûşek û bombebaranan. Ew tehlûke, ew asteng her tim hene li ser gelê Kurd. Îca bo wê jî pêwîst e yanî êdî em destê xwe bidin hew li diaspora, em bikarin bi hew re kar bikin. Li ber wê jî ez bi rastî dibînim bê derfetê ku federasyonên ku bi rengekî demokratîk hatine damezrandin, dîrokekî wan ê rêkûpêk û bihêz heye. Ew bên ba hev gel navendên Kurdî, gel enstîtuyên Kurdî bi piştgiriya hemû aliyên Kurdî yanî ew karekî wiha li dijberî tu aliyekê niye, tu aliyê Kurdî ye. Dixwazin ew bibe dengê civaka medenî li diaspora. Em bikarin bi hev re kar bikin û di astekî bilind de di xizmeta gelê xwe û netewa xwe de bikin. Belê. Dora min e. Belê kerem bike. Em em destpêkê pirsa ser destûrê belê. Belê em destpêkê li ser darayî baxivin. Tu zanî li her cihekî li her cihekî li li cihê îşê mirovî jî wextê mirov diçe şolî jî diketin. Eger mirov zîrek bitin herdem mirov perekî zêdetir ji şêfê xwe werdigiritin, ji mezinê xwe yê karî werdigiritin. Li vêrê her konfederasyonek wekî kekê welat gotî li salên hefteya da ez bawer im min guh lê bîye min bihîstiya heval jî me hene li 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 welatê Polonya li salê şêsta jî yanî tu zanî hindek Kurda li wêrê jî xebat kirîne û wekî dibêjî komela û wênên wan jî hene yanî tu zanî di erşîvê diaspora Kurdî da lê li vêrê wextê em xebatek rast û dirist bikin hingê xelkek ji dê baweriyê bi me bînitin bibin endam perekî bidin diya Kurd ku ew ew yanî bo nimûne ez ji we rabêjim tu zanî dal Kurd wextê dal Kurd hindek werzişvanê zîrek bînitin zîrek bin ji ji hindek tîpên dî ser bikevitin hingê ez jî dê dilxweş bim li mala xwe lawê min dê bêjte min wela divê tu jî pera bidiya dal Kurd tu zanî bes eger dal Kurd zîrek nebitin ez ê bêjim ne zîrek in Ma çima em ê harîkariya meselen li vê rê jî her xebateka dirist bitin, rast û dirist bitin. Êkem diya Kurd bitin. Eger. Kar û xebat bo diaspora Kurdî kir, xizmet bo diaspora Kurdî kir, hingê xelkekê dewlemend li van welata heye, komelên dewlemend hene, federasyonên dewlemend hene, belê dê harîkariyên aborî jî wê bidine diya Kurd. Bi nisbet berê û konfederasyonên berê, yanî dibitin heval pitir ji min dizanin, xizmetek baş hate kirin berê. Xizmetek gelek gelek baş hate kirin. Lê ji navçûna wana belkî nediyarbûna wana bêtifaqî bû. Nenî li vê rê tu zanî eger li diaspora şeş heft rêkxiraw bêne damezirandin ma wê çawa xizmetek baş bikin. Min divê ez baş bim û yêdî divê ez baş bim, ez ê yêdî xirab bikim û ew dê min xirab bikitin li dumahîkê ne ez bi ser kevim û ne ew bi ser dikevitin. Bes eger ez destê te bigirim tu destê min bigirî em her du dê bi ser kevin. Li vêrê ev e ez ez hemî tiştî ez dibim di nav diaspora Kurdî de divê tifaq hebe. Tifaq nebe gelek bi zehmet e bi rastî. Û xizmet hebin. Xizmet keke xwişka Roza. Di nav vê gavê tu keseka jêhatî di nav Çarpêl TV de eger peyamêrê weka te nebin Çarpêl TV mecbûr e bêt mala te bê cit were programa pêşkêş bike. Eger diya Kurd xizmeteka baş bike digel encûmena hewkarî bitin kî dî bitin? Civaka Kurdî bitin kî bitin? Xizmetek baş bikitin ew dê biserkevitin ew ê xizmeta baş bikitin. Li vêrê ez heqîqetê ez vê dizanim. Belê. Belê. Çend pirsê min li ser ez zanim ku yani kek welat got we destûr jî amade kirî destûra diya Kurd we amade kirî ne were destûra we jî heye. Belê raşî min destûrê. Belê. Hin pirsê min li ser destûrê heye. Wek nimûne li hin welatan hin saziyên Kurd hene mîna enstîtû, komeleyên pîşeyî wek doktoran, wek karsazan û her wekî din wê di destûra konfederasyona we de çawa bi cî bigirin û her wiha ji bo temsîliyek beşa jina tu planên we hene. Li vir ez dixwazim xwişka Xunav jî şirove bike û li diaspora ciwan li derveyî jiyana komelatiyê ne ji bo wan tu plansaziyek heye. Ev her sê pirsana ez karim dubare bikim carê. Em ji kek welat dest pê bikin, dûrî xwişka min î Xunav û dûrî kek Ednan. Ez karim pirsa dubare bikim ku hûn ji bîra bikin belê. Ez bawer dikim mesela bas li ser endametî di diya Kurdê de ye. Her destûra diya Kurdê jî li ber destê min e dikarim hewce be lê jî binêrim. Lê destûra me de hatiye yanî Endamê ku ew aliyê ku bixwaze bibe endam di Diya Kurdê de, pêwîst e destûra fermî ya Diya Kurdê weke xwe qebûl bike. Îca destûr wekî min got reşnivîs e, lê di kongrê de dê biryar li ser bê dayîn bi amadebûna hemû endaman. Xala duyê ku amaje pê hatiye kirin dibêje Kurd wekî neteweyek nas bike û xwedî welat e, ala wê heye, sirûda wê ya neteweyê heye û mafê wê yê çarenûsê û damezrandina dewletekî neteweyî heye. Xala sêyê jî yanî li ser bersiv be ser pirsa te yanî girêdayî pirsa te dibêje li welatên ku federasyon hêj tune ne rêxistinên civakî dikarin daxwaza endametiyê bikin. Lê hin welatên ku em bêjin wekî hem bêjin Yunanistanê belkî jimareya Kurda ew qas kêm be yan ku rêxistinan kirina wan kêm be û nekarîbin federasyonekê çêkin. Li wê derê mirov dikare yanî wekî komeleyek bê bibe endam di ya Kurdê de ku nûneretiya civaka Kurdan li Yunanistanê bû nimûne bike. Navend û enstîtû yên Kurdî ku dîrokekî wan ê dûr û dirêj heye bêguman ew jî bi vî awayî dikarin cihê xwe di nav diya Kurdî de bigirin. Yani diya Kurd bo tu aliyekî rêgirî nake ku tevlî rêxistinê bibe. Lê tenê armanca me ew e ku wiha çênebe ku li welatekî weke em bêjin Almanya deh federasyon çêbin. Ew di berjewendiya gel de nîne. Yani li wê derê federasyonekî bihêz hebe Bila li her parêzgehekî Almanê navendekî wan hebe ku ser bi van be ew bi. Diya Kurdê ve girêdayî bin. Lê tenê armanca me nek nek rêgirî ji beşdarbûna aliyekê yan yan xebatekê bê girtin. Bele. Li wir ez bawerim xwişka Xunav nirînê te ez zanim li ser pir federasyoniyê heye dikarim Nekiribû carekê. Belê. Ez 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 tim xwe bi şans zerara wê. Fêda wê. Belê belê ez ez xwe bi şans dibînim tu zanê workshop çêbûn û û kar li hev bela kirin û ez ketime grûpa rêbazê de. Gelek kêfxweş bûm rastî rêbaz weke gotî reş beleke hê jê re divê hê baş jî jê re divê lê gelek xalên girîng tê de yanî yê civakî jî û yê siyasî jî û hem deriyê vekirî hemû tê de hatibûne nivîsîn. Lê ez bawer dikim em sê kes in me hê hinekî li ser sekinin. Ew mesela ku jin xwe di federasyona de bibînin yanî ez wê bi rastî weke Kekê Ednan got eger va insana karekî baş kirin ne milet tenê xwe ji va tişta dûr dike jin jî xwe ji va tiştê ku pir cinsê mêr tê de xwe jê dûr dike ji ber ku dibê kar bi wa re xweş nameşe lê bi rastî min tiştekî dî li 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 vê civatê dît li vî konferensê dît gelek hatin gelek cara yanî heta ez pê du sê Kes min sekinandin got ti federasyona ava nekin min nexşek çêkir kêfa kekê Ednan gelekî jê re hat min got em kurd em dest pê dikin serokatiyê çêdikin û dixwazin î de bihêz kin û ew bihêz nabê ji hev de dihêrifê gerek bê em stûn em ji xwe re kevirekî bihêz deynin û li ser ava bikin û taliya wê ne girîng e kî serokatiyê bike kî neke kî wê şivantiyê bike ew î de ber li ser milê wa ye. Ev tişt rastî gelekî girîng e. Min sekinandin min got civata Kurd li Elmanya heye. Civata Kurd heta çiqasî karê xwe baş, xirab em em karin li hev rûnin, rexne bikin wa wa serbilind bin. Lê em nema di bere tiştekî dî bikin. Demokratiyete bila tişt bere hebin. Çilo bila tişt bere hebin. Herin federasyoneke huner vekin û dîsa di bin sîwanekê de em carê konferensê salemîn çêkin û hemî bigihine hevdu. Her yekî ramanê wî tiştekî dî ne, kar û xebata wî tiştekî dî ye û hemû jî di ber yek bercewendiyê de ye. Tevgera Kurd û Kurdistanê, azadiya Kurdistanê û em li diaspora bibine bihêz û xwe ji bîr nekin ku em Kurd in. Rastî ez gelekî kêfxweş bûm yanî ew ew tişt hate milê me sekinandin jî û ji wê yekê ez dibêjim niha em jinên Kurd tevgerê de ne. Jinên Kurd ji zû de tevgerê de ne. Jinên Kurd ji notûsiya ve her sal carekê dikine hevdû nêzîka 60 heta 100 jinî dikê hevdû Kom jin berê hebûn ha hinekî lawaz bûya em ê zên ji ber ku divê partî jî divê her kesek cihê xwe divê konfederasyonê de bibînê. Partiyên Kurda yê ku diaspora dixebitin ê ku bi zanebûn dixebitin ne ê weka min li wir jî got min got ji însanê zane netirse lê jê nezan bitirse mixabîn nezanê me gelek in nezanê me wey tûpişkê bi tevgera Kurdî vedikin. Divê em hîn bibin em karibin bê tirs rixney bikin. Rixneke xwîzayî ne rixneke yek mirov hevdû biêşênê. Weke çawa civat çê dibin yanî zaroka biçûk karê tiştekî bêjê firawmêr kir bê ev kar û xebata te kirî min hewqasî baş nedît. Em jî karibin rokê ev bernameyê ku hûn çê dikin bernameyê rixnê jî çê bibin. Lê ne rixna ku em hevdû biêşênin ji ber ku em hemû kedê dikin ber Kurd û Kurdperweriyê. Ji bo çêkirê, çêkirê, ji bo çêkirinê ne rexne. Ji bo heta qadek her kes ji xwe bitirsê. Belê. Şaşiyanekê û jinên Kurd, tevgera jinên Kurd niha me ava kir. 2016 de em li hev dicivîn, 2019 de dî korona hat û nêzîk ji dadgehê her tişt ji me re divegerê û gelek pîroz e û karê gelek pîroz me dane ber xwe. Û her wiha jî niha ev tevgera nû ya 160, 170 jin di nav de ne. Ew jî bi rê de ye. Bi rastî jin ne hêja tê de dixebitin. Tu jî zanî çend nava em bêjin xwîşka Fayza, xwîşka Neca Hîvo, xwîşka Evîn, xwîşka Mêvan. Ez karim heta sibe mixabîn Firde ji nav me çû. Şermîn Boz, Arslan ez karim heta enî jin ne hêja ne û di xebatê de ne. û xebata xwe jî narawestênin û em gelkî kêfxweş in ku me hemiya jî hevdû nas kir. Yanî kî jî werê nema me ji hev dikê. Wî de wê wê çaxê di rêbazê de em ê riya xwe bînin, em ê cihê xwe di wê rêbazê de bînin. Gelo em jî serbixwe ne di nav vê sîwanê de ne? Gelo em jî parçek ji vê sîwanê ne? Yanî dem ji me re divê hêdî hêdî em em ê meyzên ka wê çawa be. Belê. Xebata ew xebatekî hêja ye bi rastî berê de ji me got yanî rola jina gelekî giring e li ser vê karekî pîroz dikin. Lê dîsa jî hêviya min ev e ew xebata me bi hev re bimeşe. Yanî em nekin em bêjin zilam bila li wê derê bin û jin li wê derê xebatê bikin. Ew Em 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 vê carê nahêlin neferin keke oğlum. Dixwatim tiştekî radikal bi seba xwe lê ew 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 jî heye bi rastî yanî me berê de jî dîtiye. Yanî heta li welatên Ewropî jî îro jî yanî hin komeleyên wiha hene ku di destûra de wan de nivîsîne ku kê dikare beşdar be. Yanî lê em em wekî Kurd derdê me hemû yek e. Yanî em pêwîst e van çarçowa derbas bikin. Em modelên nû bibînin bo ku ew xebata hemû rengên civakê bi hev re bê girêdan. Yani ew armanca me ye. Lê min dixwast te behsê destûrê kiribû, yani armancê Diyakur de çi ne? Bi rastî me gelek civîn û konferans çêkirin. Piştî ya Swêdê li Brukselê carek konferansek çêbû, carekê civînek din çêbû. Li Rûsya em hatin ba hev. Li konferansa Federasyona Kurdên Sovyeta berê de du hevalên me yên hêja ku îsal jiyana xwe ji dest dan. Kekî İbrahim û Kekî Yurî Nebiyê ez wan jî bi bîr tînim hewan şad be û hêvîdar im Kurdên Sovyeta berê jî vê rêbaza ku wan dabî destpêkirin û di nav xebata diya Kurdî de gelekî çalak bûn. Ew her wiha berdewam be. Lê paşa hatin Danimarkê li wê derê ew reşnivîsa destûrê hat çêkirin. Wextê ku me digot armanc çi bin yanî lîstekî dirêj çêdibû. Digotin bila 50 be 100 be nizanim çend çêbe. Ji lê me hemû anîn me kirin sê xal. Sê xal ku mirov dikare ji her kesî re bêje yanî ya Kurd çima bê kirin. Yek ji wan ku berê jî bas li ser hat hat kirin firehkirina hevkariyê di navbera endaman û rêxistinên din pêşxistina civaka sivîl ya Kurdan li diaspora. Yani ku em hemû wekî rêxistinên sivîl demokratîk em bi hev re bên girêdan em bikarin vê xebatê bihêztir bikin. Xala duyê gelekî giring e Kurd û dervey civaka Ewropî û Amerîkî û Astralyayî û bi giştî diaspora welatên ku ew lê dijîn bikarin bibin dînamît beşekî çalak ji wê civakê yanî bo bihêzkirina întegrasyonê peywendiyên diaspora wan welatan re wekî ser basê referanduma Kurdistanê ji me vê derê amaje pê kir. Yani çawa Kurd dikarin çalak bin, diyar bin di bajarvaniya di parlemana di navendên biryarder cihê wan hebe û bikarin dengê Kurda bigihînin em vê xebatê bihêztir bikin. Û xala sê jî ku bo diaspora û bo diakurdê jî gelekî giring e. Piştgirîkirina berjewendiyên neteweyî yên Kurdan ku dengê me bigihe her derî û em bikarin xwe birêxistin bikin û piştgirî ji mafên rewayên neteweya Kurd. Belê. Kek Welat beriya ku ez axaftinê bidim kek Adnan tenê pirsek di tu zanê di şûna komeleyan niha di nav Kurdên diaspora de network network bêtir cî digirin bi taybetî jî di nav nifşê nû de hûn difikirin di destûrê de tu statuyekê bidin networkan jî di nav populer e belê Network komele belkî tenê du navên cida bin bo yek tiştî. Gelo yek in? Girengî bi rastî sîstema birêveberiya wê ye. Gelo network ji. şexsan pê tê yan ji rêxistina pê tê. Eger şexs endam bin ew dibe komele di warê yasayî de wextê mirov çaw ji xebatekê bike. Lê eger komele bên ba hev û rêxistinekê çêkin îca çi navê network be çi wekî civaka Kurd be li Almanya yan yan Federasyona Komeleyê Kurdistanî li Danimark, Norwêj, Fînlandiya, Swêdê be. Yanî wiha ew dibe federasyon yanî wê demê komele hatine ba hev rêxistinek çêkirin. Li konfederasyon jî asta din e yanî federasyon tê ba hev. Navendên mezin tê ba hev rêxistinekê çêdikin ew nasnameya wê konfederasyon. Belê. Pirsek din jî hûn her du jî dikarin bersîvayê bidin. Hin federasyon li ser esasê parçeyek Kurdistanî ava bûne. Hin federasyon jî hene wek dilxwazê partiyek siyasî xwe organîze kirine. Ciyê rêxistinên bi vî rengî di nav destûra we de wê hebe gelo? Ez Kek Adnan bi Kurdî bêjim çun min xwe amaje bi wê kir min got yanî destûra diya Kurdî pesend bike wekî ku heye. Lê dîsa jî em naxwazin li welatekî deh federasyon tevlî diya Kurdî bibin. Em dixwazin li her welatekî xebatekî bihêz çêbe û federasyon ku biçe federasyonekî wekî li Almanya civaka Kurd em bêjin Bi vî navî tevlî xebata navneteweyî ya diaspora Kurd bibe. Belê. Na na ez bes xolekekê li ser reşnûsê destûrî yê diya Kurd zanî organê here mezin ku biryarê didin kongre ye. Yanî li wêrê di nava kun ku em bêjin çendîn têbînî hene di nav vî destûrê diya Kurd de ku hindek xalên baş hene, hindek xal jî hene divêtin gengeşe li ser bête kirin. Bo nimûne tu zanî yanî hindek kesayetî hene ji ji federasyona giringtir in, ji komela jî giringtir in. Yanî tu zanî ew kesayetiye li diaspora dengê xwe hene, navê xwe hene û elaqatê xwe yê diplomasî gelek gelek hene. Li vêrê bi rastî jî nenî di nav Kongreyê Diya Kurd de mihawlek here mezin wekî Federasyona Nerwîç em ê bikin ku hindek xal li ser reşnûsê destûrî bête li xala heştê ya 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 reşnûsê destûrê Diya Kurd wî tiştî diyar dikit ku organa mezin a ew jî kongreye li wêrê em dişên hindek têbîniya bidin kongreyê ku xelkek xelkek bêêtin di nav diya Kurd de cihê xwe hebitin weka federasyonê rêz lê bête kirdin û dengê xwe û endam bicî di nav diya Kurd de. Ev gelek tiştek giring e. Tu zanî tiştek dî jî heye bo nimûne ser pirsa te di nav ehsabên siyasî de yan hindek komelên civakî ev li vêrê weka Nerwîç ez dibêjim. Yanî Federasyona Nerwî ji her çar parçeyê Kurdistanê di nav vê federasyonê de hene. Law hene, afiret hene, tu zanî zalam jî ji xwe hene, ew her hene. Meselen li vêrê ev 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 her çar organê tenê yê ku federasyonê bi rêve dibin. Madem ji her çar parçeyên Kurdistanê hene, wekî kekê welat gotî, boçî tiştek dî bête çêkirin federasyonê zeîf biketin. Xebata federasyonê kêmtir lê biketin. Ne, ev ev ne baş e di nav reşnûsê destûrî jî de hebit xwişka Roza. Bes reşnûsê Emerîka eger em bêne ser reşnûsê Emerîka êk lapere ye. Lê em dibînin Emerîka pêşveçûna wê çawa ye. Reşnûsê destûrê Iraqê yek pertûk e. Yek pertûk e bi mawê hefteyekê tu neşê xilas bikî lê em halê Iraqê dibînin. Giring xebat e, giring xizmet e, giring mirov bizanitin distûr û reşnûs û ew di nav her kongreyekî de wextê bête kirin mirov dikarit gorankariya çê bikitin. Ev tiştek baş e. Yanî li vêrê jî ev ê di nav kongreyê de amade dibin ez hez dikim yanî bîr û boçûn û weka ka çawa hewe li wêrê di nav li Almanya we hizrên xwe yên cuda cuda xistine nav de ew cihê dilxweşiyê bî. Bi rastî ez wekî serokekê Federasyona Nerwîc min pitir mecal da wî xelkî ew ê li wêrê amade bî ku hindek bîr û boçûnên cêwaz ji me hebin. Gazinde hebin. Eger gazinde nebitin bes destxweşî hebitin hingê em bi ser nakevin. Belê. Belê pirsa min ji we her siya. We çi plan û fikrên ji bo zarokên me yên li Ewropa ku bi ruhayetiya Kurdî û bi zimanê Kurdî û fêrbûna zimanê Kurdî mezin bibin we çi heye? Di beyanekê de beyana destpêkê a Diya Kurd de wiha hatiye nivîsandin, Rewenda Kurdên Diaspora bangî hemû dê û bavên Kurd dike ku li gel zarokên xwe bi Kurdî biaxivin û hewl bidin fêrî xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî bikin û wan bi hesta neteweyî perwerde bikin. Ev ya çi qasî destûrê de heye û çi qasî di kar û xebatê de heye her sê jî ji ber ku hûn her sê jî komele û federasyonan di kar û xebata sivîl dikin kerem bikin. Belê ez dest Belê. Ji bo bes yek xolek ji bîra min e çetin eger bîra we bêtin kekê welat ev xala henê kir xema federasyona me. Em grûpek çêkirin ji bo parastina ziman û çanda Kurdî. Li wêrê li wêrê em çarpêncek çarpênc kesek wekî grûpek bi rastî gelek gelek giring e. Yanî zanî ziman nasname ye. Eger te ziman nebitin yanî bo nimûne derçûna Manî Huseynî li Nerwîc wextê min dîtî bi zimanê Kurdiyê xwe bi ciwanî axift ev ca hêj dilê me xweş bî wekî perlemantarek li Nerwîc çite nav perlemanê Nerwîc li wêrê wala bêjit ez ne ez Kurdî nizanim ev ji bo me nexweş e. Li vêrê me çend xalên giring yanî me me dane ber çav. Yanî bi rastî jî gelek giring e gelek giring e wextê zarokê te bi Almanî gel te diaxivitin yanî ew diçit mektebê ew diçit dibistanê yanî li gel hevalê tu hemî Alman in lê tu bikarî bi Kurdî bersiva wî bidî yanî carek du sê ew ji dê fêr bibitin bi Kurdî gel te biaxivit. Navekê Kurdî gelek giring e em navên Kurdî her çend e min navê min navekê lawekê min jî nenî erebî ye bes ez pê nenî rastî bo min nexweş e. Wextê lawê mirovî yanî zarokê mirovî navekê Kurdî hebitin wê zanitin yanî ew Kurdekê resen e. Gelek cara wê pirsyara xwe jî bikitin û gelek jî wê pirsyara wî bikin navê te çi ye? Navê min Hîwa ye. Navê min Roza ye, navê min Xunav e, navê min Welat e. Yanî navê Welat niha navê min Ednan navekî erebî ye, ne xweş e bo min. Bes diha bi gavê kekê Welat navê xwe yanî şanaziyê pê dibit. Yanî meselen navekî pir pîroz e. Welat, welat e, ax e, yanî tu zanî ev e. Li vêrê divê yanî kekê Welat bo mawê du meha di navdiya Kurd de yanî tu zanî programekê gelek gelek baş bo bo zimanî çakiribî. Rojane rojane xizmetek bo zimanê Kurdî vêca ji helbestê ji qeseyên navdarên Kurda gelek her rojane belav dikirin di nav malperê diya Kurda. Û em berdewam in jî belê xebat xebata me piçek rawestiya di vê koronayê de ev tiştek ne baş bî. Lê diya Kurd tiştên mezin hene, tiştên baş hene bo diaspora Kurdî. Hêvîdar im bi bi rêka Çarpêl TV ji hemî evên li diaspora piştgiriya projeyê damezrandina diya Kurd bikin, çunkî bi rastî jî em xizmetê bo gel û welatê xwe dikin û ji dil ji dilekê sax me divêt em xizmeta her çar parçên Kurdistanê bikin. Belê spas. Xunab Xan. Weke kekê Ednan got rastî grûpa ser ziman sekinîn me wê çawa ne baş birêve herê kekê Ebdilbaqî Huseynî tê de bû. Gelekî serketî bû tiştê dilê me dixwest got metirsiyeke mezin ser ziman heye. Yani em îro ji xwe re hesanî nekin metirsiyeke mezin hem li diaspora hem jî li welat heye. Û gelekî jî li Qamişlo û Amedê jî metirsiyeke gelekî mezin heye. Ez bi rastî peywendiyê min gelekî li gel nivîskarên Kurd li vir li Elmanya heye, li gel Yekîtiya Mamosteyê Kurd heye û her wiha weke Komela Ronahî em giraniyeke mezin edime zimanê dayikê, zimanê yekemî. Li wê derê kursê online ji wa re yanî em pêşkêş dikin di bo xwe bi rastî mamostekî me gelek zîrek heye hê xort e gelekî Mihemed Keleş yanî dixebitê û şemî û yekşemê jî li me narûnê her dersê onlinê di dû hev didê xort û maşallah xwe lê dine hev gelek ne hindik jî mezin û piçûk û zarokê piçûk. Li wê derê bi rastî em em di xwendegeha de jî heta ku ji me hat em dixwazin ku bibe fermî her kevira jî deyne ber lingê komela lê bawer dikim. Baş li Elmanya niha li xwendegeha lê hê jî ne bi gelekî bi dilê me hê jî divê em dûvkevin hê jî divê berfirehtir bibê fermiyeta wê di xwendegeha de. Ya sisiya gelekî girîng e ku tim tiştekî serpêhatî ke weke korona hate Elmanya te dî wezareta hundirû wê gavê Hemû zimana ser korona xweşiyê, nexweşiyê wê, nebaşiyê wê û vaksîna wê wê tê nivîsandin bi hemî zimana û bi kurdî ne di nav de ya. Yanî di wir de civata kurd kira hawar ku em ebeden nabijirênin zimanê kurdî tê de nîne kete dadigihê û her wiha zimanê kurdî hate bijirandin û hate nivîsandin û gelek Di gelek dezgehên sivîl yê Almanî de ez bi xwe em dij derdikevin weke ronahî û bi rastî wî tiştî em bi rê ve dibin. Lê mixabîn gelek Kurdê me hene ê ê ku dibê ê kes naxwînê, kes nizanê bixwînê ji bo çi em ê nivîsênin. Ji ber wê yekê jî bi rastî kampanya ji me re lazim in. Ne ji bonî dê û bava tenê, ji bonî xorta, ji bonî xwendegeha, şagirdê zanîngehê. Ev jî karekî mezin jê re divê. Cuda divê em hemû bikevine tevgerê. Wekekê Ednan got ez navegerênim yanî ziman hebûna me ye, ziman herê rast e kurdayetî naçê bila dilê xwe xweş nekê dijmin. Lê ev ziman divê werê parastin lê hewqasî hatiye perçiqandin hewqasî jî di riya medya ve ku zêde bûna hewqasî jî kurdiya paqij petî tê hem nivîsîn hem guftugokirin. Belê gelek spas. Mesela ziman ez dixwazim bi lobiyê jî girêdim ji ber ku min ê pirsa ku çi plan û fikrê we ji bo xebata lobiyê heye ez dixwazim ji we bipirsim û bi vêya girêdayî jî pirsa ziman jî bi girîngiya ziman di lobiyê de di pêşkeşkirina Kurdeyatî û Kurdistanê û xebata lobiyê de çiqas girîng e dixwazim li ser vêya mirinê we bigirim. Çi planê we ji bo lobiyê heye li diaspora wek diya Kurd? Belê, li ser babeta ziman bi rastî ziman bê ziman bi hev girêdayî. Belê. Xwinaxanê û keketan gelek gotine hêja kirin. Yanî ziman nasnameya me ye. Rojekê zimanê me nemîne çi li Kurdistanê çi jî li derve mixabin yanî netewebûn bê ziman gelekî gelekî yanî em çawa bêjin Ne ne tenê zehmet e yanî netewe ji nav diçe eger ziman bihêz nebe. Li ser ziman li diaspora xizmetekî gelek baş hatiye kirin. Bi taybet em vegere ser dîroka diaspora li Swêdê û di konferansa me de jî mamosteyên hêja Kek Osman û Kek Wildan her du jî amaje bi vê dîrokê kirin ku çawa xebatekî hêjî hatiye kirin bi sedan pirtûk hatine çapkirin li diaspora. Lê di serdema me ya îroyîn de ew xebat wiha bihêz nemaye xebata ku di salên 70 û 80 û 90 de dikirin. Pêwîst e nivîskarên Kurd, civaka Kurd bi giştî carek din xwe nûjen bike, bi rengekî nû li wê xebatê binêre, piştgiriya wê bike, bi taybet di warê aborî de kêmasiyê gelek zêde hene ku rêgiriya nivîskara dike ku xebata xwe wekî berê berdewam bikin. Ew kar hewce ye xebatekî zêde li ser bê kirin, destûra Reşnivîsa destûra Diyakurî de jî bi rastî amaje bi wan karan hatiye kirin di warê parastina ziman û kulturê û her wiha çêkirina komîsyonên taybet di hemû wara de ziman û çand û huner beşeke giring in ji ji wê wê xebatê. Bo wê jî kesên pispor, kesayetiyên diyar ku Kek Ednan jî amaje pê kir, yanî dikarin di wê xebatê de cih bigirin. Yanî Diyakur rêgirî ji beşdariya kesayetiyên pispor û diyar di civakê de bi tu awayî nekiriye. Palpiştiya wan jî bike, divan jî beşdar bike. Lê meseleya endametiyê cida ye. Endametî digere ser vê me çawa dest pê kiriye jî bas kir. Yanî. Metoda û çêkirina rêxistina ji komeleyekê ber bi federasyonê heta digihe konfederasyonê girêdayî vê ye nek nek em bêjin û cihê wan di nav vê rêxistinê de tune be. Bo lobiyê jî xalekî herî giring e. Ku di armancên Diya Kurdî de yek jî sê xala xalê lobiyê ye. Yanî çawa lobiyekê bihêz be bo piştgirî ji mafê revayê gelê Kurd li derve û bo gihandina dengê Kurdan bi hemû navendên biryardar li derve li welatên Ewropî û Amerîka û yên din. Diaspora Kurd bihêz be, Kurd bikarin rêxistinekî xwe di asta bilind de çêkin ku nûneretiya hemû Kurdên diaspora bike. Ew navend dê bikaribe nûnerên Kurdan li navendên navneteweyî de jî. Kurdan wekî li ber nebûna dewleta xwe nikare bibe endamê neteweyên yekgirtî. Lê rêxistinekî me bihêz hebe em bikarin gelekî baştir dengê xwe bigihînin cekê wiha. Li Yeketiya Ewropa de her wiha. Li welatên ku Kurd lê niştecî ne parleman û bajarvanî û navendên din ên biryar didin wekî rêxistinekê bihêz tu dikarî baştir daxwazê xwe ji wan re bişînî heta wekî şexsek yan komelekê biçûk ku nenaskirî be. Ca ew tişt hemû bi hev re girêdayî ne yanî ew rêxistin ya ku xebat ji bo tê kirin bo karekî wiha ye yanî ku ew hêza me ku heye li her derê Kurd bihêz in li hêza me yekgirtî nîne. Bi çêkirina yekgirtinekî li diaspora li diaspora dikarin dengê xwe bigihînin her derekê. Kek Welat te got yekgirtin tu pêwendiyê we bi Diaspora Center re heye an jî çi ferqiya Diya Kurd û Diaspora Center heye û tu îmkan heye ku hûn xebatê xwe bigihînin hev? Sê pirs li ser hevdu. Belê, pirsekî giring e. Amaje jî me pê kir, me got derê Diya Kurdê ku hemû navend û federasyonan vekiriye û cihê xwe têra bigirin ev xebatê em bi hev re dewlemend bikin. Ciyawaziya Diya Kurdê digel hewlên din yên ku niha tên dayîn bo rêxistina diaspora girêdayî dîroka xwe rêxistinkirina Kurdan li diasporayê. Ew karê ku niha bi ser navê Diya Kurdê tê kirin dîrokek vî zêdeyî 40 salî heye. Komeleyên ku di wextê xwe de hatin damezrandin, federasyon çêkirin, federasyon xebatekî gelek dûr û dirêj hat kirin. Ew bi rengekî di nav Diya Kurdê de cih digire. Federasyonên ku li welatan hatine çêkirin, her yek ji wan li welatên xwe cihê rêzê ne, xebatekî gelekî baş kirine. Lê niha armanca wê xebata ku em dikin gihandina wan e bi hev û du bi hev re zêdetir kar bikin û zêdetir hemangî hemahengî di navbera wan de hebe ku karekî wiha di asta cîhanî de bê kirin. Ez bawer dikim armanc belkî gelekî nêzîkî hev bin lê metoda kar bi rengekî cewaz bûye, bi rengekî cida bûye. Kar ew karê ku ji aliyê diaspora center ve tê kirin, dixwazin li her welatekî hinek şexsa kom bikin, rêxistinekê çêkin û ew rêxistin bibe nûnerê wan li wê derê. Lê bi hizra min kêmasiyekî wiha kêmasiyek heye ku hewceyî bi vê tune bû rêxistinê nû bên avakirin. Dema ku li her welatê dîrokekî dûr û dirêj ya rêxistinî heye, federasyon hatine damezrandin, ne hewceya rêxistinê nû bên ku ew xebata Kurdistanî ku li diaspora tê kirin bê parçe parçe kirin. Lê hewlê me û peywendiyê me û karê ku em berdewamî dikin em dixwazin bi rastî ew. Pirsgirêkên ku di nav civaka Kurd li diaspora de hene nemînin û em bikarin zêdetir bi hev re kar bikin. Em dixwazin carê din jî daxwazê ji Diaspora Center, daxwazê ji Komîteya Hemahengî, daxwazê ji belkî hind hewlê din jî hebin ku xeberê me jê nebin. Em daxwazê ji hemû we dikin. Em bên bi hev re rûnên, destê xwe bidin hev. Armancê me nêzûkin li hev, em bêguman wî bikarin xebata xwe jî bikin hev. Lê tiştê tenê ji bo me giring e, netewaya me ye, civaka me ye li diaspora û her wiha xizmetekî hewpar û giştgîr bo berjewendiyên Kurdistanî û gelê Kurd li diaspora. Yanî di wan xalan de bawer im em bikarin bi hev re kar bikin lê pêwîst e hemû aliyek derfetekê bide bo wê hevkariyê. Dema ku armanc yek bin pirsgirêkê din hemû dikarin bên çareser. Belê gelek spas kek kek Welat. Belê kek Ednan tu gotinê te hene li ser van pirsan an ez çika xunav? Na na. Belê. Kekê Welat xweşik ji hev vekir û yanî ez bi xwe matmayî mame heta îro jî bi rastî çawa ji başûr bi çavekî mezin em lê dimeyzênin ku ev çend sale bûye wey dewlet yanî dezgehên ku em diaspora xewn pê dibînin di dê hatine amadekirin yanî sefîrê me hene, wezîrê me hene, serokê me li wir hene. Yanî giyanek li wir dimeşe weke dewleteke Kurdistan pizistên. Çawa ev însan vê van ramana vê armancê şiyandine diaspora û tiştna bi zorê ji erdê derxin çi bê bila bibê. Elmuhim heme bimeşê yanî bi rastî cihê ne serbilindayiyê ye û kêlîgeha min got divê em karibin rixnê li hev bikin. Em netirsin ji vî tiştî em hevdu neêşênin lê em karibin rixneke xwezayî ji hev re bêjin ev tişt ne cihê xwe de ye em heta niha wilo xwe me tu çiqat pirsê tu nizanî çi dixwazin çi divin Çima ser van kesê ku 40 sal xebata wa heye ser ware diqevêzin çima dibê a beden aboriya me nîne ji nişkê ve bîrokê divekin ser hesabê Kurdên Başûr ne ku diçine Merdanê û Paleyê û tên kiriya xwe didin yanî tişt ne gelekî ne cihê xwe de çêdibin ez gelekî bi rastî gelekî pê xemgîn im jî lê ka em meyzênin bê ka bi ku ve wê herin. Lobiya me Kurdî gelekî lawaz e li Ewropa gelekî jî lawaz e û em gelekî jî micarne dî em hevîrê xwe di nav hev de hevîr dikin û tirş dibe û hin davêjin û hin bêhn pê dikevê. Vêca divê em weke va sosyal medya divê zarokê me paşeroja me bi zimanê îngilîzî, bi zimanê elmanî, bi zimanê Finlandî, Danîmarkî bikevine va sosyal medya de kul û derdê me, azar û êşa me, zanebûn û nezanebûna me eşkere bikin ji va kesên diaspora. Heval û hogir hê jî hene ku li Ewropa destê destê xwe dirêjî destê tevgera Kurdî dikin yekemîn netewe yekemîn yanî neteweke ku hê bêwelat e li dinyayê Kurd in. Yani ez bêjim di warê lobî jî kê her kes nikarê lobiyê bike. Divê însanek paspor bin herin ji me re konsepta deynin çawa em lobiya xwe bimeşên, çawa em bilebitin. Rastî xewna min ew bû wextê ku ji başûr ku va hin tên min got em li hev rûnin û em çend kesa bixine xizmetê de em bihêlin li temamê tevaya Ewropa bigerin weke stûdyê, weke xebrekê, weke yanî stûdyomekê çêkin çiqa Kurd li ku hene, kî çi kiriye, ji kengî ve hatine, kî xwende nexwende, dayik, penaber, zar û filan bêvan vê stûdyê xelas bikin. Ji me re bênin ser tawlê deynin, em îde li wa kesê xwe bigerin, em konferensekî mezin çêbikin, wey moxilê li hevdu bidin, ê herî zane em ji xwe re hilbijêrin û ew bikevina îde tevgereke. Weke çilo em xewna pê dibînin wey welatê Îsraîl wey van hevalê ku dewleta xwe çêkirin em jî bigihine wê astê lê mixabîn her gavek em pêş ve din diha paş ve din em lê dîsa jî em em Yani em bi hêvî ne, hêviyê me naşkihin, hêviyê me qewîn in, miletê Kurd bi cesaret e, miletê Kurd, jinên Kurd, keçên Kurd, yanî hêzek, qewetek, netewek di wa de ye bi rastî ti mileta de nîne. Em pê serbilind in û înşallah em ê serfiraz bin û serkevin û serxwebûn wê hebê û 25ê heyvê li her kesî pîroz dikim. Nizîk tê mixabîn korona nahêlê em tev bixebitin lê em dilê xwe de pê re ne. Belê gelek spas te hema bêjin neviyê pirsa min î ku ez ji hevalan bikim ez bêjim ji mêvanê xwe re bikim ez bêjim hedefa diya Kurdê heta kongreyê çi ye hedefa xebatê te hinekî destnîşan kir kek Welat û kek Ednan hedefa diya Kurdê heta kongreyê van çend mehana de çi ye a xebatê ya li diyaspora. Yani girîngtirîn kongreyekî gelekî giring li pêşiya me ye. Belê. Me ber rûpelek zêrîn ya dîroka gelê Kurd li diaspora. Xebat me hên pêşiya me de pêwîst e bi hemû warî li ser çêkirina kongreyekî serkeftî be. Em bikarin ji aliyekê di warê teknîkî de hemû tiştê me rêkûpêk bin. Di aliyekê em bikarin kesên hêja aliyên siyasî û beşdarî wê pêkarî bikin. Aliyekê jî em bikarin peywendiya ji gel dostên Kurda girê bidin û di rojekî dîrokî de ew jî tewrî me pîrozbahiya wê rojê. Belê gelek spas. Belê. Heta kongreyê hêşta çar mehê me mayne bi rastî kombîn kombînê diya Kurd bi şêwê online herdem wekî kekê welat jî aniye ser ziman. Em berdewam in û çavê me li birayê me yê diasporayê ne yê her çar parçên Kurdistanê û bila çavê wa jî li me bin. Yanî çavê me hemiya li hev bidin. Yanî wextê em dibêjin em dibêjin em. Yanî ez çi cara em wekî diya Kurd em nabêjin ez. Em dibêjin em. Tu zanî em pêk bin. Yanî di nava di nava diya Kurd de hêşta kongre maye. Kongre jî tu dizanî. Yanî me me divê em kongrekê baş, kongrekê mezin wekî kekê welat anî ser ziman. Li vêrê tiştên here giring bo kongreyê ew ne kongreyek çêbitin di heza xelkê me yê diaspora da bidin, dilê wan a xweş bidin, em bikarin. Min li Almanya jî gote xwişka xwe nav xwişka xwe nav Haco giringiya xwe di nav diasporê de heye. Min gotê destê xwe dirêj bike hem bo me jî û hem bo ew hevalên te peywendî digel heyn em me bigehîn êk. Zanî em hazir in, em amade ne ji bo gelê xwe, ji bo Kurdistanê, ji bo alayê Kurdistanê yanî serê xwe li ber her kesekî bitewînin bi rastî ji bo Kurdistanê ne ji bo çi tiştê dî. Yanî li vêrê ev ev giringiya kongre ye wekî keke welat gotî yanî projeyên baş projeyên serkeftî bi hêzê çêdibin. Hêz te hebe wê çêbibin. Yanî hêz me nebe her tiştek em bikin wekî 40 salên xebata diaspora Kurdî ya berê dê careka dî bes wêne mînin û erşîf mînit û me me çi nekir. Li vêrê xwişka Roza ez min got te yanî ez tiştî ji bîra nakim. Xwişka xwişka Xunavxan got îro em em xwebexş in. Bes zarokên me xwebexş nabin. Yanî divê Kurdistana azad ya ya di nav destekê parastî de silav û rêzên me bo hemî serkirdeyên me yên gelê Kurd lê îro tu zanî cenabê Serok Barzanî wekî remzek di nav di nav hemî Kurdan de çavê wî li diaspora bitin, çavê wî li gelê Kurd bitin, xelkê hikmeta Başûrê Kurdistanê rêkê ji bo diasporayê hemiyê vekitin, hemî ev organên di li li diaspora heyne bi çavê êksaniyê binihêrîta wana îro ev xunavxan kekê min ê hêja welat xwişka Roza em xwebexş in. Xwişka xunav tiştekî gelek can got lawê min xwebexş nabit ji bo Kurdistanê. Ev xeletiyeke tu zanî divêtin em organê xwe li vêrê bikine muessesatî da wekî van welatên henê ewana jî ka çawa konsulxanê xwe hene em jî bibin xudan konsulxane. Ev jî di nav diaspora mirovê aktîv derdikevin. Bi rastî yanî ev e ev e giringiya me, ev e hizra me ya neteweyî, ev e xweziyên me û kongreyê dahatî yê Diya Kurd. Hêvîdar im careka dî bangewaziyê li her çar parçên Kurdistanê dikim ev ên amadebûya wan a di diaspora de hene. Bi çavê tifaqê, bi çavê birayetiyê em li êko do birînin û em çi cara yek dû neşkênin çunkî em pêk ve em ê karin diasporeka neteweyî ya bihêz ava kin. Çarçovê Diya Kurd a. Çunkî Diya Kurd bi rastî wekî hevalên min jî gotî ez sersurmay mam. Yanî di nava wan hevalan de hene lobiyê baş jî heye amadekirîne û û 40 salên ezmûna xebatê hene. Serkeftin. Belê gelekî spas. Em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Spasiya we dikim. Gotinên we yê dawî hene ji Kurdên diaspora re hûn dixwazin çi bêjin? Hûn wek ji we her sêya jî gotinê dawî Xunav Xan. Gotinên kekê Ednan hew qasî xweş bûn. Min dixwest pêş ve te wela ew ê wê gotina dawî bigira. Belê gelekî kêfxweş bûm min wir em nedigihan rastî semîner bû û em mandî jî bûn em baş nas bikin. Lê dema pêşta em hevdu çêtir nas bikin û ez bi hêvî me ev ku ev gotin û tiştên me dane ber xwe pêk werin û destê me bigirin û ew kesê Kurdî li mala xwe rûniştiye û dibê ez Kurdperwer im bila tevlî civaka sivîl bibe, bila bihêz bibin, bila nerazin li malê, bila hin li Diyarbekir hin li Tirko ne di zîndanê de bin yê dîtir ser derya kêfa xwe bikin ev tişt bila betal bibe guhê xwe bidine zimanê xwe min mizgînîke xweş min ji bîr kir rastî îro bila Gotina min ê dawî bê ji min re namek ji pirtûkxana nêzîkî me Boxumê hatiye û pirs dikin ka me ez ji ber min ji wa pirs kiribû em xurçikekê gotina pirtûkxana pirtûkên Kurdî em deynin nêzîka ew xortekî qey jê re dibêjê ji min re bi 300 200 euro jê min pirtûk xwestin rastî û min danîna û li wir weke xurçikekê pirtûkxaneke Kurdî li Boxum ji nêzîk deynin. Pîroz be. Pîroz be, pîroz be. Pîroz be. Pîroz be. Belê belê peyva min a domahîkê xwişka Roza. Belê. Dinyayek spas ji bo serperiştyarên Çarpêl TV. Dinyayek spas ji bo te xwişka Roza. Te hem li Almanya hem li vir em serperast kirin. Daxwaza serkeftinê bo te dikim her çende tu serkeftî xwişkeka hêjayî. Gelek spas bo vê dîdarê. Dilşad û dilxweş bîm ev roke careka dî min xwişka Xunav Haco dît, kekê xwe yê hêja û birayê xwe yê ezîz kekê welat dît. Gelek spas, êvarek xweş bî, êvarek baş bî. Hêvî û omêdên me em herdem hosa bi hev ra bin, xizmeta gelê xwe bikin heta ku em bibin xwedan serbixweyî û xwedan dewletên xwe. Spas ji bo we jî gelek spas. Belê kek welat. Ez dixwazim dawiyê de basê rexneyekê bikim ku ji ya Kurdî hatiye kirin. Îro hewalekê hewalekî hêja ji min re şandibû. Nivîskarekî Kurd ji re gotiye ku diya Kurd ji aliyê Kurda wekî bi başiyê neyê fêmkirin wekî naw çun belkî bêjin bi wateya dayika Kurd tê. Ez jî bi rastî vê wekî dewlemendî dibînim ku peyva pîroza dayikê di navê Diya Kurdê de hebe. Ve hîvê me Diya Kurd bibe dayika rêxistinên Kurdî di diaspora. Dawiya programê de sipasekî hêja bo Xuraxanimê dikim, bo Kekê Ednan û bi taybet bo mandîbûna te Roza Xan û serkeftinê bo programa dixwazim. Ez jî gelek gelek spasiya we her siya dikim ji bo ku we dema xwe da hûn beşdar bûn. Ji bo agahdariyê ku we dan me Kurdên li diaspora û Kurdê li Kurdistanê spas ji bo xebata we û gelekî gelekî serkeftin di kar û xebata we de di kar û xebata wê pêşerojê de gelekî spas mala we ava ji bo ku hûn jî beşdarî bernameya me bûn ji bo mandîbûna we gelekî spas dikim mala we ava. Belê temaşevanên hêja spasiyek mezin ji bo we jî ku we li me temaşe kir û spas ji bo teknîkerê me yê Çarpel Medya û spas ji bo hemû Kurd û Kurdistanê ji bo we li me temaşe kir. Mala we ava dilê we xweş bê dema we geş be. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Saet xweş her bijî. Saet xweş her bijî. Eyvallah. Şev şad.